Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Dihukê tîmên gerok yên dana vaksînê dijî koronayê berev gunda bi rê kirin. Yekem tîma gerok ya dana vaksînê berev gundên Berçî û Botiya û Bilêcanê ser bi qeza Amêdiyê ve çûn da ku bo xelkê wan gundan vaksînê danin. Xelkê gundan bi vê pêngava Rêveberiya Tenduristiya Dihukê di dilxweş in. Rastî ev e karek e, karekî mirovatî ye. Û ev ev kare ev hatina tîma bo gunda rastî karekê pêtvî ye û xelkê me belkî hene hejar in filan neşin çin vaksîna xwe danin û em daxwazê li xelkê xwe dikeyn. Ew ê şirînga xwe nedana wê bihêtin danîtin û da ezîzêt xwe dest nedet. Da em nefsa xwe de mirtah bîn. Ev ewil car e em dê danîn xel feqîr e neşêm çine bajêr re em zor sipisan tiyayên ev ha ne gundê Berçî. Rêveberê Giştî yê Saxlemiya Dihokê Doktor Evrasiyab Mûsa di bersiva Dengê Emrîka de ji bo amadekariyên wan bo bersîngirtina Omîkronî hat axiftin. Hemî amadekarî bo Omîkronê me amadekarî heye wek nexweşxane me taybet ew ê hatine taybet Bendkirin bo çareseriya nexweşiyê korona piştî hefteyek dî jî dê çavdêriyeka çirê nexweşxana Lalaviyê 10 textî hête vekirin. Ew jî baştirîn şêwe û amar dê li wê rê hête vekirin. Her wasa ku ew testê pêdivî bi omîkronên parêzgeha Dihokê me hene. Li parêzgeha Dihok ta ku nûka 360,000 kesan vaksîn wergirtiye, ku dibîte 41 sedê we yê dijiyê wan di ser 12 saliyê de 13,000 kesan vaksîn wergirtiye. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Dihok.